Carekêm hatin dinê, me xwar ava gerdûnê. Dest pê kir şerê jînê, lê nivîda hiştin çûn. Xwedî kir me dayîka, bihê sir û rondika, rijiyan wek stêrka, pişta xwe dane me çûn. Me çevgirtonek dilîst, dijmiriya deh û bîst, dema rihistîn bihîst, milên me girt birin çûn. Kanê bav û kalê me, heval û hogirê me, hemî hezkiriyên me, konê xwe rakirin çûn. Bûne xwedî qîz kur, pir zehmetî mezin kir, roja edî xwe nas kir, mal derketin lêdan çûn. Emrê me yê şêlandî, mîna zeviyên çêrandî, ken ser lêva rewandî, melûl melûl giriyan çûn. Bûne mezinê mala, hevalê pîr û kala, hewceyê dargopala, malê xwe barkirin çûn. Em bo dinê xapiyan, çevqirpandin rastiyan, wek berfa belekiyan, erdê da heliyan çûn. Nevî kombûn dora me, êmiş girtin dara me, dawî bû bihara me, payîz hat em birin çûn. Heqê emir du car bû, piştî çile bihar bû, vê qaydeyî qet nebû, kes fehm nekir lêdan çûn. Xwazî yek me ra bêjî, stêrka kelawê jî, emrekî têr û tîjî, ser emrê we danî çûn. Em ê niva rabûna, gelo çi qas şabûna, gelekî razî bûna, rê li ber me girtin çûn. Me zêr zîvên xwe danî, me çiqîn çem û kanî, tu nebin hesêbanî, em nehatin ne jî çûn. Em nehatin ne jî çûn.